جنابنده نوچه تیوی دم باش تماشاوانê me bi girîngtirîn nûçeyên derbarê rewşadawiya sporê pêşberî we me. Amedspor ku xweşbo pêşbirka dê Lîga Super de amade dike beriya sîzona nû hewildanên xwe yên veguhestinê didomîne. Îmzeya dawiya Amedspor jî lîstikvanê Nîjeryayî Gift Emmanuel Orban e. Amedspor bi êrişkarê Nîjeryayî Gift Emmanuel Orban re peyamek îmze kir. Koptîmên cûrbecûr lê Norwich, Fransa, Almanya û İtalya lîstiye. Gift Orban di hevdê tîrmeha 2022 de li eyaleta Benway ya Nîjeryayê ji dayîk bû û pêşeya xwe ya futbolê li welatê xwe dest pê kir. Wî pêşeya xwe ya Ewropî bi tîma Norwich Stabêk re dest pê kir. Orban ku di 22 çan de ji bo Stabêk 16 gol avêtin. Di derbasbûna tîma xwe bo Elît Serîyan de roleke girîng lîst û wekî lîstikvanê ciwan ê sezonê hat hilbijartin. Orban ku sala 2023 de derbasî tîma Belçîka Gent bû, di 33 maçan de 18 gol avêt û bi 3 golan li dijî Başikşehirê di Lîga Konferansa UEFA'yê de dîrok nivîsand. Orban di tenê 3 deqe û 25 hordeman de 3 gol avêt û roleke nû ji bo hatîrêka herî bilez di pêşbirka UEFA'yê de şikand. Orban di sala 2024 de derbasî tîma Olimpîk Lyon a Fransayê bû. Paşê jî derbasî tîma Hoffenheim a Bundesligaya Alman bû. Di sezona 2025-2026 de Orban ji bo Hellas Verona ku ew jî tîmeke Serie A ya İtalyayê ye lîst û li wir jî performanseke balkêş pêşkêş kir. Tîma futbolê ya jinan a Amedsporê jî beriya sîzona nû bi lîstikvana tîma Neteweyî Bosna Hersek vîna Kronja re peymanek îmze kir. Tîma futbolê ya jinan a Amedsporê ji bo sezona 2026-2027 lez da xebatê xwe yên veguhestinê. Tîma Keskûsor ragihand ku wan lîstikvana tîma Neteweyî ya Bosna Hersek vîna Kronja xistiye nava tîma xwe ku wê herî dawî li tîma Red Bull Salzburg a Avustralyayê dilîst. Di daxuyaniya klûbê de hate ragihandin ku ew bawer dikin vîna krîja dê bi ezmûna xwe ya Neteweyî, karkera xwe ya tekoşer û ferestita xwe ya lîstikê tevkariyeke girîng bide tîmê. Tîma futbolê ya jinan a Amedsporê ev veguhestin bi vî awayî anî ziman. Lîstikvana tîma Neteweyî ya Bosna Hersekê vîna Kronja ya ku herî dawî forma Red Bull Salzburg li xwe dikir êdî li tîma futbolê ya jinan a Amedsporê ye. Em bawerin ku ew ê bi ezmûna xwe ya Neteweyî, karkera xwe ya tekoşer û ferestita xwe ya lîstikê tevgereke mezin bide tîma me. Vîna tibxêrhatî nava mala me ya Amedsporê. Di sezona nû de em rêwîtiyeke tijî serkeftin ji te re dixwazin. Hêjayî bêrxistinê ye ku lîstikvana Bosna Hersek vîna Kronja bi tecrübeya xwe ya Neteweyî balê dikişîne. Temaşevanê ja Federasyona Futbolê ya Fransayê di civîneke çapemeniyê de Zeyniddîn Zêdan yê efsanewî wekî rahênerê nû yê Fransayê li şûna Didier Deschamps ji bo 4 salên pêş de heta Kupaya Cîhanê ya sala 2003 tayin kir. Federasyona Futbolê ya Fransayê Zeyniddîn Zêdan yê efsaneyî wekî rahînerê nû yê tîma Neteweyî ya Fransayê ragihand. Zêdan got ku wî gelek pêşinyar wergirtine, lê hemû redkirine. Da ku bibe rahînerê tîma Neteweyî ya Fransayê. Zêdan tekez kir ku ew bi şensê wergirtina vê rûmetê ye û dê ji bo berdewamiya bi destxistina serkeftinan bixebite. Her wiha spasiya xwe ji bo rahînerê berê Didier Deschamps re ji bo tiştê ku ji bo tîma Fransayê kiriye anî ziman. Serokê Federasyona Futbolê ya Fransayê Philippe Diallo jî di civîneke çapemeniyê de axivî û got ev kêliyeke bêhempa ye. Philippe Diallo her wiha tekez kir ku Deschamps tîma Neteweyî ya Fransayê gihand lûtkeyeke futbola cîhanê. Deschamps tîm ji nû ve ava kir û jîrbûna lîstikvanan vegirand û girîng e ku em spazdar bin ji ber ku serdema wî bi dawî dibe.
couvriront à la fois les qualifications de la Ligue des Nations, les qualifications de l'Euro 2020. سەرۆکی فەدراسیۆنێ وها لێزێ دەکرد ji sibata 2025 û vir ve min bi zêdan re hevdîtin kir û pê re têkiliyek danî û ev misyon pêşînyarî wî kir û piştî nîqaşan li hevkirinek çêbû. Zêdan ku 108 maç ji bo tîma netewî ya Fransayê lîstiye, 31 gol avêtiye. Her wiha zêdan dê di meha Îlûnê de di Lîga Netewî ya UEFAyê de dest bi kar bike. فدراسیونا ناونتویی فیتنسی راگهاند کو جزایên li ser werzîşvanê Rûsî hatine sepandin hatine rakirin û ev yek rê dida wan ku dîsa beşdarî şampiyoniyên navneteweyî federasyonê bibin. Seroka Federasyona Navneteweyî Fîtnesê Christian Kirtelberger got ku di vê werzîş bêalî bimîne û destnîşan kir ku ev biryar li gorî helwesta Komîteya Olimpiyadê ya Navneteweyî li ser rakirina hin qedexeyên li ser werzîşa Rûsî. Kirtelberger di berdewamiya axaftina xwe de got ku em piştgiriyê didin biryara Komîteya Olimpiyadê ya Navneteweyî ji bo rakirina dorpêçên li ser Komîteya Olimpiyadê ya Rûsyayê. Ji ber vê yekê em ê sînorkirinên ku li ser werzîşvanên Rûs di şampiyoniyên navnetewiyên Federasyona Navnetewî ya Fîtnesê de hatine firskirin rakin. Manchester City rakand ku wan peymana parêzvanê xwe Yoshkovo Gvardiol heta sala 2031 dirêj kiriye. Gvardiol ku wekî navend parêz û çep parêz lîstiye heta niha 122 maç ji bo Manchester City lîstiye û 13 gol avêtiye. Wî heta niha 52 maçên navneteweyî bi tîma netewî ya Kroatyayê re lîstiye û di tîma fînala Kupaya Cîhanê ya 2026 de jî cih girtiye. Gvardiol piştî îmzekirina peymana xwe yan û got gava komîn hîs kir ku City dixwaze peymana min nû bike min tavil hîs kir ku ez ev tiştê ku ez dixwazim bû. Lîstikvanê 24 salî di berdewamiya axaftina xwe de ev peyman da. Ji roja yekem ve alîgirên City bi min re pir baş bûn û klûb her tiştê ku lîstikvan hewçe dikin peyda dikin. Ew baştırîn klûba cîhanê ye ku her lîstikvanek dikare bibe beşek ji wê. Ez bi rastî bawer dikim ku em ê di salên pêş de gelek serkeftinan bi dest bixin. Temaşevanê hêja bi vî awayên gehiştin dawiya nûçeyên xwenî sporê spas we me temaşe kir heta bûlteneke din bimînin xêr û xweşiyê de.